Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xelekê de em ê li ser Meclisa Ciwanan bisekinin. Madeya 108 an. Meclisa Ciwanan çi ye? Ew hêza pêşeng a şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Rola pêşengtiyê ji bo avakirina sîstema konfederalîzma demokratîk pêk tîne û vê prensîbê xwe bi rêxistin dike. Rêxistinên rizgarî û demokrasiya ciwanan dihewîne, xwe bi rengekî taybet bi rêxistin dike, xwe wekî komîn, meclis, komele, akademî û kooperatîvan bi rêxistin dike. Nûnertiya hemû ciwanên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Biryarên girêdayî ciwanan dide. Xwe li gund, bajar û bajarok û kantonan di warê fikrî, çandî, aborî û siyasî û diplomasî de bi rêxistin dike. Siyaset û projeyên stratejîk ên girêdayî ciwanan datîne. Feraseta demokrasî û sosyalîzmê ji bo huner û sporê bi pêş dixîne. Hemû kirinên neexlaqî ku modernîta kapîtalîst wan biriya huner, spora, îndostralîzm û keysebaziyê li dijî ciwanan bi kar tîne, red dike. Di rêxistinkirina hêzên parastina civakî yan ciwanan de bi rola pêşengtiyê radibe. Jina ciwan xwe bi rengekî taybet bi rêxistin dike, di pêşxistina sîstema konfederalîzma demokratîk de bi rola pêşeng radibe, meclis xwe li gorî rêziknameya navxweyî ya taybet karê xwe bi rêxistin dike. Em gihaşin dawiya xeleka xwe, ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.